31 Mart seçimlerinde demokratik yollarla Di hilbijartinên 31 ê Adarê de bi rêkên rewa û rêkên yasayî li ser sindoqan yên ku nikaribûn ku li hemberî gelê Wanê ser bikevin û tişta pêwîst bi dest xwe bixin, dixwazin bi rêka xefik û kemînên dadgehan dubare dest danîne ser îrada xelkê Wanê. Rojekê beriya 31 ê Adarê di wê hewla desteserkirina mazbata me de di warê yasayî û dadperweriyê de dadgeh hemû di destê desthilata siyasî de bûn û dadgehan û dadgeha bilind ya Tirkiyê biryareke li gorî berjewendiya desthilata siyasî da û hewl dabûn ku wê demê îrada gelê Wanê desteser bikin û dest danine ser. Li vir careke din pêwîst e ku em ji raya giştî ya Tirkiyê re bibêjin ku ka dadgeh û darizandin çiqas di bin fermana desthilata siyasî de ye û vê yekê divê bizanin û pêwîst jî nake em vê yekê ji wan re bibêjin ji ber ku ne dadperwerî heye, ne maf heye û ne jî destûra bingehîn heye. Li Tirkiyê tenê daxwazên desthilata siyasî têne bicîhkirin û dadgehek heye ku tenê van daxwazên desthilatê cibicî dike. Di derbarê me de ev dozên ku hatine tomarkirin ku ew dozên weke xefikan in û dixwazin bi ferman û biryarên siyasî ve van dozan li dijî me tomar bikin. Dadgeha Mafê Mirovan ya Ewropayê jî bi awayekî gelek tund Tirkiye ceza kiribû û bi wê yekê tometbar kiribû ku mafên mirovan binpê dike. Lewra jî îro bi fermaneke siyasî û hewl dan ku vi ceza li me bisepînin û ev biryar jî weke biryareke siyasî ye. Ew raporên ku hatine belavkirin, her wiha raporên şahidhalên leşkerî hemû jî nîşan didin ku ev doza ku li ser me hatiye tomarkirin dozeke weke xefikê ye û lewra jî xwestine ku dubare dest dane ser îrada gelê Wanê û zemîneyekê ji bo vê yekê amade bikin û bi emrê desthilata siyasî îro careke din cezayekê neyasayî li me hatiye sepandin. Ji bo me her weke biryarên demên derbasbûyî ev biryar jî qet girîng nîne. Ewên ku dixwazin ku bêyî ku şerm bikin dest dane ser îrada gelê Wanê, her wiha ka xelkê Wanê di 31 ê Adarê de çawa xwedî li îradaya xwe derketiye û çawa li maf û dadperweriyê xwedî derketiye û çawa li mafê mirovan xwedî derketiye û ew kesên ku ders ji vê yekê dernexistine û di dema proseya 8 salan ya qeyûman de Tenê ew qeyûmên ku nirxên vî gelî didizîn û mal û milkê wan desteser dikirin û tenê mal û milkê xelkê Wanê didane kesên nêzîkê xwe û pêşkêşî wan dikirin û ev desthilata siyasî ya ku em behsa wê dikin û her wiha ev qeyûm û ku ji darbeya li ser îrada vî xelkê û ji vê neheqiyê eger şerm nakin, em jî weke gelê Wanê weke geleke ku baweriya xwe bi demokrasiyê tînê, bi mafê mirovan tînê û bi dadperweriyê tînê û bawerî bi îrada gelan tînê weke bi milyonan xelkê Wanê em bi rûmet û bi serbilindiyeke mezin em ê îrada gelê Wanê biparêzin, em ê dadperweriyê biparêzin. Buradaki Faşizme karşı omuz omuza! Faşizme karşı omuz omuza! 8 yıllık Ev 8 sal e ku pratîkeke qeyûman heye û diziya wan ku heye, gendeliya wan ku hebûye û ku hemû me aşkere kirin ev tiştên ku wan kirine. Di vê demê de piştî ku ev şaredarî ketine destê gel bi xwe, ew xizmetên ku di nava 10 salan de nedihatin kirin, me ji xelkê re pêşkêş kirin. Tevî hemû derfetên kêm û sînordar ku di destê me de bûn. Û her wiha ku hikûmetê jî tevî wê yekê ku dest û lingên me di warê aborî de girtibûn û girêdabûn, tiştên ku vê zihniyeta qeyûman deh salan de nikaribû bikin me deh mehan de kir. Yên ku yên ku destê xwe destê xwe vedmalandin û hewl didan ku dest dane ser îrada gel, em li vir dubare bang li wan dikin ku li ser sindoqan ku milyonek û 200,000 xelkê Wanê û karibû ku şaredariyan bi dest xwe bixînê, wana nikaribû ku li hemberî xelkê Wanê ser bikevin û ew ew qeyûm û kesên nêzîkê wan yên ku dixwazin dest dane ser îradeya xelkê Wanê, li vir careke din ez bang li we dikim ku eger ku hûn dibêjin ku em ê îrada milyonek û 200,000 kesên xelkê Wanê em ê bi rehetî bikaribin ku desteser bikin, hûn ê xwe bixapînin. Ji roja destpêkê ve em dibêjin ku îradeya her kesê rûmeta wî û heysiyeta wî bi xwe ye. Her gelekê û her miletekê weke azadiya hilbijartin û xwe hilbijartinê gelê Kurd jî û gelê Tirkiyeyê li vir jî û Ereb jî û mafê xwe xwe heyê xwe hilbijartinê heye. Hûn dadperweriyê bi wan kemîn û xefikên yasayî ve hûn dixwazin ku bi awayekî hovane dest dane ser îradeya xelkê ku eger hûn vê yekê dikin em jî weke milyonek û 200,000 xelkê Wanê em ê rûmeta xwe û îrada xwe û rûmeta xwe çi dibe bila bibe em ê biparêzin. Li vir Buradan vicdanlı, adalete inanan, Ji vir hukuka inanan ji vir em Türkiye toplumuna da em dixwazin bang li hemû raya giştî ya Tirkiyeyê jî bikin ku baweriyan bi mafê mirovan heye. Ev neheqiya ku li vir hatiye kirin aşkere ye. Demokrasiye karşı Û li hemberê demokrasiyê û îradeya gel ev xerabeta yasayî ku hatiye kirin tu bingeheke xwe yê dadperweriyê nîne. Me her tim gotiye ku ev neheqiyên ku bi serê me tê û ev zulma ku li serê me tê wê sibê li serê we jî weye. Lewma divê her kesek li hemberê van neheqiyên ku têne kirin xwedî li demokrasiyê û dadperweriyê derbikevin û em li benda vê yekê ne. Civaka Tirkiyê weke 85 milyon kes li hemberê vê zulmê eger em destê xwe bidin destê hevdû û vê dadperweriyê û vê dadgehan ev desthilata siyasî ku ji xwe re weke amûrekê bi kar tînê em ê bikaribin ku rê lê bigirin. Lewma jî em bang li her kesê dikin ku xwedî li îradeya gel derbikevin û xwedî li demokrasiyê derbikevin. Ve onurlu Van halkı Li vir ez dixwazim bang li gelê Wanê yê bi rûmet jî bikim ku sizinle baş edemeyen yên ku nekarine bi rêkên demokratîk rûbirûyê we bibin, ev desthilata siyasî, ev qeyûmên ku têne damezrandin û erkdarkirin û kesên nêzîkê wana li hemberê van binpêkariyê wana yên dijî demokrasiyê xwedî li îradeya xwe derbikevin û û xwedî li rûmeta xwe derbikevin û ev a deynê me hemûyan e. Ev şaredarî bi dengên bi dengên milyonek û 200,000 kesan hatiye hilbijartin û rûmeta gelê wan milyonek û 200,000 kesan e û îradeya wan e. Em ji gelê xwe dixwazin ku her weke berî niha dubare xwedî li îradeya xwe derbikevin û em li benda vê yekê ne. Li vir ez bang li xelkê dikim ku yên ku ev rê ne em rê nedine vê zihniyeta ku dixwaze dest danê ser îradeya we. Werine vê derê li pêşiya vê şaredariyê û bi xwe xwedî li îradeya xwe û dadperweriyê derbikevin û li hemberê van dizan û li hemberê van talankaran û li hemberê van zordaran Hero Abdullah Zeydan di daxuyaniyeke taybet bo tora medyaya Rûdaw got ku desthilat dixwaze ku îradeya xelkê wan dagîr bike û diziya xwe berdewam bike lê gelê wan dê hetanî dawiyê li ber xwe bidin û îradeya gelê xwe dê biparêzin. Yani zaten dadgeh tune ye, yani hukuk tune ye, adalet tune ye. Ev emrê iktidarê, emrê AKP, MHP ev biryare hat girtin ku carek dî îrada gelê Vanê, gelê me desteser bikin. Bingeha vê ava bikin. Deh meh e em vê derê gelê me şaredariyên xwe sihiyekê adarê desteserkirina qayûmê rizgar kirin. Dengeke bilind îrada xwe hember zilma AKP'ê bersiveke dîrokî da. Ev ê sandiqê, ev ê rêya demokrasiyê neşiya gelê Vanê, nihe lîstokên hiqûqê hez dikin carek dî îrada Vanê xesp bikin û diziyên xwe, talanê xwe berdewam bikin. Armanc ew e, em dizanin ew vê bêhiqûqiya xwe, ev vê zilma xwe çiqas şerm neken, ku dîhare jî şerm naken. Em ji hember vê bêşermiyê em ji heta dawiyê em ê îrada gelê xwe biparêzin. Heta dawiyê me soz daye gelê xwe, em ê îrada gelê xwe biparêzin. Gelê me jî vê hişmendiyê daye. Ev jî heta dawiyê tê îrada xwe biparêzîtin. Ew dizene, ew talankerene. Bila vê hesabê bi xwe nekin wila em ê dest pêyê xwe pijînin, biçin îrada gelê Vanê zad bikin, tu kes jî bila dengê xwe derneyxîtin. Dinyayek wiha tune ye, hişmendiyayek wiha tune ye. Heta dawiyê em ê gel gelê xwe, em bi hev re em ê îrada xwe xwedan biderkevin, îrada gelê xwe xwedan biderkevin, hember vê zulmê em ê berxwe bidin.